Hêvîdar dema te xweş be. Kengî dest pê dike ev xwendekarê jimara wa çiqas heye? Çi dibêjin? Çend beş hatine vekirin ji hêla rêveberiya xweser ya taybetî desteya perwerdeyê ji me re agahiyên zêdetir di vê derbarê de ragihîn kerem bik. Belê Aras dema we jî xweş be ji xwe rêveberiya xweser ya Kantona Firatê her wiha tevî zanîngeha Kobanê ku derfetekî pir xweş, derfetekî nû ji bo ew kesê hane ku kedekî mezin, xizmetekî mezin ji bona şoreşa Rojavayê Kurdistanê di ji destpêka şoreşê ta roja îro bûn xebatkarê saziyan yên ku bûn endamên saziyan kedekî mezin dan û zanîngehê wan nîvço man. Di roja îro de em dikarin bêjin piştî ew qasa sal piştî ku demdirêj ji zanîngehê xwe qut bûn careke din Rêveberiya Xweser û Zanîngeha Kobanê xwestin ku ew jî vê yekê re di alî hêviyê wan yê ku nîvço mane ji wan re dewam bikin. Ji bona vê jî ne ku îsal ev proje hate destpêkirin, sala par Rêveberiya Zanîngeha ev yeka da destpêkirin. Wekû gava ya destpêkê bû sala par ku 60 kes tenê beşdar bû, lê îsal hejmar zêdetir e ji ber ku beşê wê yê cuda jî zêdetir vebûn. Sala par tenê em bêjin xwendina zimanê kurdî û yê îngilîzî hebû, derdora 60 kesî ji xebatkarê saziyan xwendin û xwendina wan derdora sal nîvekê bû. Yê îsal cudatir e, salên wê cuda ne û beşê wê cuda ne. Ji bo vê jî kesê hane ku dixwazin xwendinê xwe dewam bikin him xebatkar in him jî zanîngeha qut bûne, di roja îro de dikarin dîsa hêviyê xwe, xewn û xeyalê xwe yê ku pê de difikirîn careke din di zanîngehê xwe de bixwînin. Ji bo ku em vê mijarê detayên berfereh bo we re ragihînin bi me re ye rêveberiyê temamkirina lîsansê mamoste Hesen Ebdo. Mamoste destpêkê silav ji te re. Destê we sax be wekû zanîngeha Kobanê ev derfetê ku gavekî pirî baş bû we çiqas li ser vê xebitî heta ku we karibû ev yeka bida hazirkirin. Belê dema we û bînerên televîzyona Ronahî jî baş be û hemû demên we xweş bin mamoste. Ji xwe wekî Zanîngeha Kobanê bi hevbeşî bi Rêveberiya Xweser ya Kantona Firatê jî û ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û hemahengiya zanîngehan ya ku niha bi navê Meclîsa Zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê naskirin. Ji xwe bû demeke dirêj e ew ked tê meşandin, ew xebat tê meşandin. Gelek amadekarî hatin kirin, gelek nîqaş û nêrîn hatin girtin ser astê Rêveberiya Xweser, ser astê karmendên rêveberî. Ji xwe ew proje berî du salan zêdetir xebat li ser hatine kirin û amadekarî tên kirin. Sala par bi du beşan Zanîngeha Kobanê dest pê kir wekî nimûneyekê beşa ziman û wêjeya Kurdî dest pê kir û ya zimanê Îngilîzî niha hejmarek xwendekar sala yek bi dawî dikin a niha ezmûnên wan bi rêve diçin ezmûna qonaxa sêyem dê derbasî qonaxa xwe ya çarem dibin ya sala duyem. Ji xwe ji bo xwendekarên me nû û beşên me nû werin vekirin jî me berî sê rojan ew jî me dane destpêkirin halê hazir li ser pênc beşan dabeşkirîne beşa mafnasiyê yan jî hiqûq weke tê nasîn beşa fakulteya perwerdê beşa zimanê îngilîzî beşê zimanê erebî û beşê zanistî jî weke beşa biyolojiya me vekiriye halê hazir. Belê niha kesê hane xebatkar dikarin di kîjan rojan de ji ber ku her tim nav kar de ne û derfetê wan gelo demê wan têrê dike ku werin bixwînin bi çi rengî sîstema xwendina wan? Belê mamoste ew mesela dewamê jî bi Rêveberiya Xweser bi awayekî berfireh hate nîqaşkirin û goftugokirin. Ji xwe wekî me anî ziman jî pêvajoyeke dirêj e ku ev xebat tên meşandin amadekarî tên kirin. Li ser wê bingehê ji bo ku bandorê li kar û xebatên wan yê rojane jî neke ji ber ku piranî kesên ku tevlî ve bernameyan bûne, kesên ku di pêvajoya şoreşê de ji xwendina xwe qut bûne û karmend in di Rêveberiya Xweser, sazî û dezgehan de kar û xebatan didine meşandin. Ji bo wan taybet du rojên xwendinê hatine veqetandin, roja înî û şemiyê, wê roja înî û şemiyê dewam bikin. Belê mamoste pirsekî din jî bikim niha zêdetirî 200 kesî heye û hîn bêhtir karmend hene. Gelo eger ku serlêdana we careke din bê kirin ti derfetên din hene tu em bêjin yanî wê li ti cihe di werin vekirin kesê hene xwedî em bêjin şehadeyan bawernamê peymangehê bi wan re hene projeyê we dervayî vê çi ne? Belê mamoste rast e. Niha ji xwe wekî gava yekemîn ku me dest pê kiriye ji bo kesên ku ji zanîngehên rejîmê berê qut bûbûn sedemên cûr bi cûr me got yek jî jê sedemên tevlîbûna pêvajoya şoreşa Sûriye bi giştî û şoreşa Rojavayê Kurdistan bû. Ji xwe ji bo kesên ku peymangeh xwendine yan jî bawernameyên wan yên amadehî hene Niha hinek amadekarî li ser asta Meclisa Zanîngehê û Meclisa Zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê hinek nîqaş tên kirin, guftûgû tên kirin û dema ku me va bernameya ragihandiye bi rastî hejmareke pir mezin ji kesên xwedî asta peymangeh yan jî akademiyên rêveberiyê xwendine wan jî hatin serdankirin. Wê di demên pêş de zanîngeha me li gorî derfetên xwe heyî wê karibe li gorî daxwaz û hêviyên Karmend û xebatkarên rêveberî û gelê me bê. Gelek spas, mala we ava. Sax bin, her serkeftin para we bê. Sax bî. Belê Aras her çiqasî xebatkar, karmend xwedî tecrûbeyên salên dirêj bin, dîsa jî xwedî li zanist û zanabûnê derdikevin. Ji destpêka şoreşê ta roja îro her kesî jin, mêr, xort, ciwan, ciwanê ku xwendina xwe nîvço hiştin, yê ku zanîngehê xwe li deverên cuda Hiştin di roja îro de dikarin di bajarê xwe de heman beşê ku jê hez dikirin dikarin bixwînin û derfetên din hîn li pêşiya wan hene. Her tim jî ji bo avakirina bajarekî, ji bona xweşbûna bajarekî wê her tim zanist û zanabûn li pêş be. Belê Hêvîdar bi rastî jî gavek erênî ye ji bona ke hemû xwendekarên ku ji xwendina xwe qut bûbûn tiştekî gelekî baş e ku li xwendina xwe vegerin di vê demê de êdî qezenc bikin xwendina xwe. Bigihînin serî û da gobkêrî vî welatî werin. Nûçekana me Hêvîdar Heranî gelekî spas gote ev agahî bi me re parve kirin.